Kareb ew pêdiviya ku berdewam welatî gazinda jê dikin, heta niha jî ew gazinde berdewamin û çareser nebûyne û welatî jî dibêjin em ji axiftinê jî bêzar bûyîn û kes li dîv gotina me nahêt. Sêşemba çûye agir ber bû me li dît mihela me. Em nêzîkî 400 500 malî ser vê malî dî. Em hez kin ji berpirs û Qaymeqamê parêzgarê Duhokê helekê bo vî xelkê bo vî şe'bê bînin hemakê here bên bo me babo projeyê bo me berden dihî rojê hemiyê du saet û nîv kehreb hebû yanî çi xwedê qebîl ket. Kê diçe defiyê bilind ya şîve ew tinê seksî Êk bo êk nekete. Vanê sekine germin nav malat alemê de van totiya û tecawiza. Ma Mesulekî vir xwedê me jî 24 saeta bitin. Boş malî de cotî sotin 24 saeta kare bidayê. Malî de malta sotin 24 saeta kare bu am hebû. Ma ev jî ne şabe wekî wana. Duwê nîvro dêt pêncê dê çin. Pêncê dê çin nehê dêt em neşê şîvê bixwîn. Û çend nevî vêga vê li der û dorê me hemî bêkare bi şivê dê xirme doşekê danê nevê hewşê tê hewşa me dibînî ya teng ew û ev malî de ji vêrê bir baye li hinda vî mala malê me Xwedê tangê gazê tijî gaz bî heku peqî baye kitek ji vê malê nedima. Hemî re xwe ve bihîvî bûn. Çi ne ve rojeke û du sê ne. Serke kel û kelmanê hê heke hîn bihor bikin. Ji feqîrî bigirin. Ev axir feqîr e. Heke zengîn bit eşhedü billah kara 24 saetî ye. Bû çi koharin, bû çi feqîr, bû çi halê feqîr welatiye. Bû çavê xwe nedane feqîrî. Li taxê Berûşkê bû mawê çend rojane agir ber bûye muwelîdên wan û kareba nîştîmanî jî zor ya kême û xwedanê muwelîdan jî dibêjît layanên peywendîdar wekû pêdivî harîkar nînin. Xelk bila xwe firekin malî de min dikirin lêrê û du jî li Sêmêlê têne çêkirin. Fîterê berûber dikin û sîstemê Ewropî digorin û meselen têne sîstemê vêrê û radîterê tona digorin dirust dikin û bordê tona dirust dikin û înşallah wata xwe di çend rojekê dî kareb dibû xelkîn wekî berê û baştir jî. Qaymeqamê qeza Duhokê jî aşkera diketin em haydarî rewşa way ne, dê li van nêzîkan kêşa wan çare bît. Me derfet daye ku bi zîtirîn wext karê xwe encam bidet û diyar e li Hevlêrê hindek malîdeyê peyda kirîn û dê danêt. Em li çaverê vê hindê ne ku bi zîtirîn wext ew malîde bêne danane ve ew muşkîle bête çareserkirin. Ev e layekî. Layê dî ve me digel sipasî ve digel kontrolê Duhokê yê kehrebê dabeşkirina kehrebê me hemahengî û tensîq kiriye bo hindê ku vê gerekê bê kehreb neken. Werzê havînê ye û roj bo rojê pilên germê bilind dibin û welatî jî ji kêmiya karebê dinalin. Bo mayê hefteyekê ye taxê Berûşkê yê bê kare be. Xelkê taxî jî dibêjîtin me dengê xwe gihandiye cihên peywendîdar lê kesê çi bû me nekiriye. Ev zarokên hîn dibînin jî ev e mayê hefteyekê ye dibê kare bin. Daxwazê ji cihên peywendîdar dikin ku di hewara wan bihên û kehrebê bo dabîn bikin. Karwan Sadiq gelê Kurdistan Duhok.